Ew mirovê îmana Rebbil Alemîn di dilî de hebîtin, kesekî abid bît, berdewam ciwanî, ebdîniya Xwedê Teala biketin, fermana Xwedê Teala bi cih bînîtin. Ev mirovê henê mewqifekî gelekî mezinê hey. Ev mirovê henê dema musîbet hête rêka wî, hemd û supasiya Xwedê Teala dî. Heger ve çenda mezin e. Musîbetê bo te ji rexekê ve hat, Xwedê bo te îna û evê henê musîbete û nexweşiye yê hemd û supasiya Rebbil Alemîn dike sira vê çendê. Gel vê çendê çi diketin? Yê sabirê dikêşîtin. Bêhna xwe fire diketin. Înnallaha me'as sabîrîn. Xwedê Teala gel wan kesa wê sabirê dikêşîtin. Yanî ew dizanîn Xwedê Teala digel de bêhna xwe fire dike ser vê musîbetê. Eyalê wî mir, deyndar bû, nexweş bû, musîbeteka mezin bû hat, êş û nexweşî hatinê. Yê li hemî ciha digerîtin dermanê vê êşê nîne. Yê sabirê digirîtin, nexweşiya bi serê hatî. Eyalekî wî mir û heta dîmagê. Her musîbeteka nexweş bihête rêka mirovî, mirovê îmandar aya wisa ye. Dê sabrê girî dê bêhna xwe fire ketin, dizanîtin. Ilmê hey. Eva henê ji Xwedê Teala ya bo vî kesî hatî, îmtihaneyekê keftke tê de û sabrê bigirim û Xwedê Teala serkeftinê dîmakê dide vî kesê henê. Boçî? Çunkî yê xwe li viya serkeftinekê digirîtin. Fe inne me'el usri yusra. Piştî her yanî tengaviyekê û nexweşiyekê berfirehiyeka mezin dihêtin.